مرحبا بولنو هم بخير هاتن جششي مها چلبه دنبنا ريبرتيا خواسر يا روجاوية كردستان و داعش ده شريك تجوار هي هر چی قاز بپیمان سه چله آگیر بستک هبجی اما اب آگیر بستک بشکستکه و احتمال شرک هی مزنتر هی دجوارتر لبنیگوه دی سری ده ام کرد و مروفتیا بحث لهمبر وی سفگوارتنا زور هز و هگمونین جیهانه یا جنشکان و شان قسمانه وکو مافدار herkes ve pırsediken. Gelo çi bir sebep ev muhtedirin de tecihiştina mruvanda وەکو ڕەمز و تیمساڵا مافێ مرۆڤ تێن قەبیل کردن ئەو ئەوروپایە دەرگوشا دەمۆکراسیە ji beriya vê 10 salan li ser lingan ji me re li çepka didan digotin hewe mirovtî ji qirkirina Daişê rizgar kir û em wekû parasmanê mirovtiyê pênasa dikirin ji nişka me pişta xwedan me û derbasî aliyê Daişê bîn. Binêrin negotin birano heta niha em meyldarê hewe bîn ama em ê êdî bêalî bin. Na. Derbasî aliyê Daişê bîn. Hemî derfet ji wan re pêşkêş kirin û heta tê gotin eşîrên Ereb yên nexwestin xıyanetê li Kurdan bikin ne yekser jî be ji aliyê rayedarên dewleta Amerîka ve hatine tehdît kirin. Em de ji mafê mirov qenc û xirab û heq û neheqan jî berdin. Ma ne dilxwede 28 zor hêzên herî mezin yên cîhanê bi me re koalîsyona li dijî Daişê ava kiribîn û di her keysî de digotin xeteriya Daişê dewam dike û heta ev xeterî hebe ev koalîsyona li dar bin. Li ser erdê em yek ji pêşvanî vê koalîsyonê bîn. Yani em metafiqên hevên stratejîk yên li dijî xeteriya Daişê bîn. û niha jî dilxwede ev koalîsyon dewam dike. Ama herçi hikmet be bermayên wê El-Qaideya 2001 li bir cin cêwiyên Amerîka dayî di navenda New Yorkê de 3000 Amerîkayî kuştîn. Daişa berdamiya wê ya Iraqê û baskê wê Sûriye El-Nusra ya Culanî bi salan di bin sêhwana dewleta Tirk de li Idlibê parastin, xweyî kirin, perwerde kirin û 27 mijdara 2024 ajutin ser Beşar Esed. Qerewetek bistûyê emirê Daişa dilxwede hemî zorhêzên cîhanê li hember şer dikinin ve dalaqandin o danîn ser textê Şamê. Tenê ev kirin? Na. Ew medh û pesnên ji 2014 ve ji bo me dikirin vê carê jî ji bo Colanî û Heteşeyawî kirin. Ku ew Colaniyê ji bo kuştina wî Amerîka $10 milyon wehd kir. Pêl pay pê hemî wezîr û paye bilindên dilxwede dergûşa mafê mirovan yên Ewropa ku hêjî serkêşên koalîsyona li dijî Daişê bîn li ber deriyê qesra Colanî milimilane dikir. Wey li wî yê zûtir xwe bikîne wê astana pîroz û ji xwe camerên Tirk malîvanên qesrê bixwebî. Colaniyê hênû gihatî Şamê bi tûza lingê wî ve ajotin ser Elewiya û pişt rejî Rûsya. Qirr û qetlê am û bêexlaqiyek dilê beşer raleke anî serê van baweriyan. Dema herkes çavêrê bî Colaniyê terorîst û Heteşeyawiya hêjî dirêznava cîhaniya terorîzmê de were ceza kirin bi beza baya Amerîka Colanî û Heteşeyawî ji rêznava terorîzmê derxist cezayê Qeyseriyê li ser xelîfeta wî rakir û wekû mukafeta qirtkirina Elewî û Dûrziyan vexwan civîna dewletên yekbûyî û li qesra Spî bi haliyê sulh pêşwazî kir. Pêl pay pê Ewropîyan jî ji rêznava terorîzmê derxistin û berê lûleya perên Erebên Kendavê dan Colan. Bi meşrûriyeta Amerîka û Ewropa bi pereyên Erebên Kendavê û bi hêza leşkeriya dewleta Tirk Colanî bihêz kirin û 6 çilêya 2026 vê carê jî
ajutun serme kurdu. Min got ya herkes şahıs maya. O li bersiva sebeba ve savguhartine digere. Hem dibêjin Amerika ji hesedê xwestiye li dijî Şiîyên Iraqê şer bike. Hesedê qebîl nekiriye ama Colanî û dewleta Tirk bi keyfxweşî qebûl kirine û ji ber wê Amerika û hevalbendên xwe yên Ewropî xwestine Kurdan bi rêya Colanî ceza bikin. Hem dibêjin Kurd nezanbîn tedbîrên xwe baş negirtine, eşîrên Ereban jî xıyanet li wan kirine û ev encam derketûlê. Hin min nafiqên اصل و فصل و ندیار توای عمری خالصر سرگوی داگیرکران در باز کرین و دجمن سندخواری ین قوم خوشی دبیجن چه حتی بسر کردستان ما جه پارادیگمایا براتیا گلان هاتی ین نزانه بین ین بیجن قی سرس لولیا تفکا وان عگیدن سرگویا میتی گهات بی دریه انقره تفگر آزادی هات و جوانا گود یا عیبه شرمه امو دولتا ترک برای هفن و کردستان ویا سر بخوا فرود ترک پر غریبه و عجیبه اما هم کسین خور روشن بیرین کرد دفروشن بخوا دانه باور کرین که جبریا پکک دولتک سر بخوا یا ما کردان هبی او پکک هات و اف دولت فرود دولتا ترک çi berjeng li vê kesîtiyê tê kirin bi rastî jî ez nizanim. Ama vê baş dizanim. Mînakek din ya vê kesîtiya qilliq mirov di dîrûka tuxmê mirov de nîne. Li cem me digotin avka rûyê filan kesê qetaye. Yani di bêheyatiyê de sînûr nehiştiye. û ev kesîtî jî xala binî ya vê bêarî û bêheyatiyê ne. Di vîdeoya piştevê de ez ê bi kurt û zêdayiyên wê ve paradigma biratiya gelan vebêjim. Erê him kesên dijminê sondxwarî yên qewmê xwe li ser serguyên mîta Tirk di kemînê de razayîn û kengê keş dibînin di nirîjên Kurdên li ber xwe didin hene. Ama qismek kesên niyeta wan paqij jî hem ji encamên serzîvrûnek yên diqadîde diqewmin û hem jî ji zirzira van egîdên li ser serguyan tesîr dibin jî hene. Gotineka min ji wan egîdên serguyan re nîne. Ew camêran dizanin çi dikin û gotinê min li wan tesîr nakin. Ama ji sebebê heta niha rewşenbîr, zane û şûreşgerên me Kurdan nikarîne paradigmaya biratiya gelan bi wê qismên niyet paqij bidin fêm kirin, divê dubare zanîn û zihniyeta xwe bi çavra derbas bikin û qisîrên xwe bibînin. Niha ev vê bijarê sohbetek din re bihêlin û vegerin dabaşa xwe. Gelo çima zor hêzên niha dinya me bi rêve dibin. Bermayiyên El-Qaîdê, Daeş û El-Nusra, Emşet û Hemzet û bi hezaran celad û tecavüzkarên dunyayê yên dibin van sêhwanan de kombîn anîn û li Sûriye kirin dewlet û kîş dikin Eleviya, kîş dikin Dürziya û herî dawî jî kîş kirin me Kurdan. Gelo çima emirê Daişê Colaniyê dilxwe de hemî muqtedirên cîhana me ji bo tinekirina zihniyeta wî koalîsyon ava kirin. Bi milyon dolar rijandîn. Di tevayê cîhanê de terorîst îlan kirin, bi sedan eskerê Amerîka kuştîn, hêjî ji bo serê wî 10 milyon dolar danîn, ji İdlibê rakirin û danîn ser textê Selûk Dewletiya Sûriye. Çima mazlum Kobaniyê tevayê mirovtiyê bi aşqek mezin hecê dike. 15 sala nîvê Sûriye bi awayek pir demokratîk bi rêve dibe. Serokê hêza herî bandor ya mütefiqê vê koalîsyonê nebirin Şamê. Çima ne mazlum Kobanî Colanî? Çima ne rêvebertiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê Daeş û çima ne Kurd Ereb tercih kir. Niha hewceneke em herin dîroka 1988 û behsa li pêşevera Pakistanê Amerîka li hember Yekîtiya Sovyet çawa maka Taliban û Daişê El-Qaîde ava kir. Piştre wekî navika pîvazê çawa Taliban, Daeş, El-Nusra û bi sedan pêkhateyên celal jê tûreh kirin bikin. Temsîlvanê taybetê Donald Trump
یه سوریه و تی بحث کرن وکو مکافت زفر ویا لسوریه و داویه عراق جی تمثیل کرنه تام براق ده فهمینه که خویا داوید دبیجه ما دنابرا عشرین عرب و کردان ده خطه کشاند یعنی ما عشرین عربان جی دموکراسی کردان پاراست همان کس ده آخافتنا خویا 26 ایلنو 2025 ده گوته بی بناوی روشلاتا ناوین جهت نینه لوی ده هن عشیرت و گندومند هنه دیسا ده آخافتنا کیا خویا داوید دبیجه لعراق جی فدراسیون شاشه فدراسیون آوانا عشرین عرب قرار کریه اشقا امریکا و اوروپا یا پاراستنا آوانا عشرین عرب معنی داره هن کس مسئله روجاوی کردستان به دولت ترک وگیره دیدن باندوراوی هیا اما قطعیا نکف کرده جخواد انجام ده دولت ترک جی دنانک یه وی چرخیه بنرین 1603 نهی ولات مکرین دو پارچه 1616 به پیمانک دیزی یا سایکس پیکو گرین چهار پارچه 1917 به پیکاتنا شورش بولشویک را او بخیر آرشیو وشارتی یا چارتی روسیا دنیا به پیمانا ولات مکری چهار پارچه حساب ده داویا شهر یکمی جهان ده همان به بختیا ناو دولتی به پیمانا لوزانه لهمبر باکور کردستانی کرد. پشتی شهر جهانی دویمین 1947 لهمبر کمارا محبت یا رشلات کردستانی کرد. 1999 لهمبر پیشنگ عبدالله اوجالان کرد. 2017 لهمبر باشور و نهاجی لهمبر روژاوات کرد. اف ده دیروکا نزیکته بیبختی ناو دولتی ینتین زانینه. اما راین بیبختیا و سیستمی یان لهمبر ما کردان حتی به دریانا قاتلین قاستیک دیچه. جبو ام کرد مزنتی و راستیا بیبختیا داوی یا ناو دولتی صافی و زلالتر ببینن ام لنزیکاتیا کوارا آلامان درش بیگل بنرن. هر تشتا وکیلی وردیتن. درش بیگل دل خدا کوارا هری نافدار او به باور یا زمان مرد قبول کردن. دوشان خواه هفت سبات 2026 داده بیجه او ادعای هاتی گوتن رقای عسکری که دولت سوریا عرب کزی شروان جن یا کرد جکر یا نراست. اما امیر داعش جولانی بخواه راستیا و بویره قبول کریا او تی گوتن او دهبه هاتیه گرتن. دیمه دما ند منفعت وان دبا دمجرا مافی مروف ده دکارن بکوین پاش جولانیشی. پرسا هری بشود و یا وکو گلی کرد ام حمی خوابه کنن برسی و ویا راست اوه. درده و پرگالا ناو و کابیتالیست و به فعل و حیله و به دار زوری روبرتی جهان ما به دست خستی به ما کردان را چیه؟ گل اومد دیرو که ده جمریشکا کرا گوتیا کش؟ ما کی قر کریه؟ ما آخا کی داگر کریه؟ قطعی ده دیرو که اومد تشته کستانینه. ای باشه در دیوان جامیران چیه؟ دما بحث آزادی ها مته کرن جنوار را دبن پیداره وکی دنیا ریبریه خطریه پر مازن حمیل لهمبر ما دبن یک. دوی پیواجوا درش یا بندستیه ده هن تشتین دوری راستیه کرن دوی مده و وکی بنشت بمددن جویده. او جی اوه ام هرتم خواست سنجدار و گناه کار دبین. ام دبیجن ام نبین یک ام بلاولانه ام بیاقلن نزانن و عشیر. گلو مایه ناهیلن ام ببین یک مجه هف بلاو دکن او توه و خیانت دنا مدد چینه دیسا نه افزور داره هرچی نزانه بین یه زن بکن ام ملت دولت آواگیرین پر bu عاقل بین او جبو دولت شهر پر yaman کرنه انگلیزان لکویتی کنک ودان او جه شیخه که عربان را گوتن وره تسلوک دولتی وی چادره شیخ شما او گوت لیش انگلیزا گوتن لیش میش نینه رینه اوت دولت شیخ جی گوت اوکی و حتی نهاجی دولت بلکه باش نهاتم گهدار کرن یعنی من نکاری باش بده فهم کرن اما خلا بنیاد
ya tevay xebatê min di vê kanalê de balkişandina ser vê meselê. Dost û hevalên dixwazin sebebê van bêbextiyan baştir fêm bikin bila dubare û baldartir vîdyoyên di vê kanalê de guhdar û temaşa bikin. Niha tola xwezayê ye û yan jî dîsa fe'lekiya muqtedirê ye nizanim. Ama tam jî di vê demê de dünya bi belgeyên girava Epstein dihêje. Em bêbextiyên navdewletî yên li hember xwe û navaroka belgeyên Epstein bêxin di heman çarçovê de hindik be jî em ê fêm bikin derdê van camêran bi me re çi ye. Jeffrey Epstein yek ji zengînên herî mezin yê Amerîkayê bî. Belkî niha jî jiyan dibe nizanim. Gotê wisa jî hene. Ev zelam sala 1998 yek ji giravên Virgin Little St. James yani bu wergera Kurdî girava ezî keçik dikire. Ev giravek hefe û çûyîn hatina wê pirkême. Vê giravê vedigerîne cinnetek ya pedofîlan. Melekxane, qesr û qonax û şetafeta sînûrên xeyalên me derbas dikin ava dikin. Li dünyayê tevnekiya çetên pêzeweng jî ava dike û birêya vê tevna qewad û pêzewengan û pêzewengên dehbe keçikên negahatî li vê giravê kom dike. Ev keçik kê ne? Yên ji aliyê El-Qaîdê, Taliban û Daeş û Türhên wan ve wekû ganîmet hatin revandin. Mesela Xwedê dizane çend keçikên şingalê birine vê giravê. Dîsa behsa bi sadan zarokên keç yên di erdheja adiya min û Meraşê de wan da bînin tê kirin. Yani bi destên van celadan qirkirin dane kirin o zarokên bêxweyî mayîn jî birine girava Epstein. Ji Afganistanê bigire heta bi Kurdistanê. Ji Tirkiye bigire heta bi Libyayê. Suriye, Iraq û her derê cîhanê zarokên keç yên di navbera 10-13 salê de bi navê enfal yani ganîmet yani talan dizîne û revandine vê giravê. Kirîn firotina li vê giravê ew qas mezin biye, girava Little St. James tinê ranekiriye û sala 2016 girava li taniştê James girî cî lê zêde kir. Baş e, li vê giravê çi ji van zarokan kirine? Aha, cihê zirne dibêje zırt jî evdir. Me gotibî ev girav bi navê girava pedofîl navdar e. Pedofîl navê psikiyatrî yên wan zelamên bi zarokên di bin 13 salê re bi zorê dikevin têkiliya cinsî ye. Yani tecavüz dikin. Binerin, binê zorê bi xetên stûr xet ditin. Ji ber ku zarokek temenê wê di bin 13 salê re nemimkün e bi rizqa xwe bi zelamekî re bikeve têkiliyên cinsî. Ev çarekiya navê pedofil jî lêkirin hem di exlaqê civakî û hem jî dil xwe de di hiqûqa gerdûnî de süncek pir mezin e. Tê gotin ji Bill Clintonê demokrat bigire heta bi Donald Trumpê emlek van. Ji Prensê Kraliyeta Yekbûyî bigire heta bi xwînkar, qral, sultan û paşayên qedera me dinivîsin çûne vê giravê. Şiqat Tom Beraqê miriqî û niha qerara mayîn û nemana me di nav her du lêvên wî de xanvanê girava pedofîla bî. Dîsa ji profeserê stratejiya Kür Selûk Ehmed Davutoğlu bigire o kê û nekê. Demekî di navbera wan hov û wehşên tecawüzê cesedên mirovan dikin, geziyên keçan jê dikin û li pêş kameraya methê xwe didin û yên em ji wan hêvî dikin li hember van tecawüzkaran bisekinin de bi qasî misqala zir ferq nîne. Her du jî berhemên heman zihniyetê ne. Yên ew cellat, tecawüzkar, talanker, rêxistin, bi çek kirîn û tajûne ser nirxê mirovtiyê ew pedofîlên girava Epstein bixwe ne.
Colani o bavên aqilên wî di rastiyê de paleyên muqtedirên pedofilî ne. Ha, vê jî bêjim. Her sebebê çi be, nizanim, qismek yên belgeyên epîşteyên eşkere kirin û kifşe yên qismên girîng jî veşêrin. Ama giravek epîşteyên ya her devletê heye. Mesela girava epîşteyên ya devleta Tirk, Kıbrıs. Ji alî pedofilik ve Kıbrıs sed qedê epîşteyîn. Heta niha min nebîstê lê epîşteyên zarokên kur hatîn bikaranîn. Heb jî min nebîstiye. Ama ev 10 sala jî min ji jêderên vekîlî bihîstiye qismek mezin, payebilindên herî mezin yên devleta Tirk li girava Kıbrısê zarokên kur bikartînin. Bikevin Google'ê çarşev belge o videoyên wê hene. Cameran êdî zevq ji zarokên keç nagirin û zî ve dest bi kura kirine. Niha em rûnên û vê pirsê ji xwe bikin. Heke ew dayîkên em anîn heyatê bi paradigmaya jina azad rêxistinekirî bîne, van pedofîla dikarî vê bêperwatiyê bike? Heke axlaqê demokrasî, azadî û hevretiya li Rojavayê Kurdistanê heyî li çaryeka cîhana me heyat peyda bike, halê van pedofîlaya biber çi? Heke YPJ'yek ya her miletî hebe ev pedofîlên dibin banê vê felekê de mafî jiyanî peyda bikin. Ji ber vê ye birêya paleyên xwe Culanî belavkirina YPJ wekû qewlek nebe nabe didin pêş. Ev şer şerê sittî û egîdên Kurdan ya li dijî pedofîlan e. Belkî hin Kurdên dil bi şewat wekû mafdar bi medek êşdar bibeşin û bêjin ka dev ji van xeyalûkan berdin. Ama ev bi caran hatiye îspat kirin. Dîrokê ev têkoşîn ji qewmê Kurd re bexşandiye û heta dibin banê vê felekê de Kurdek hebe ev şer û têkoşîna her berdewam be. Heta bi vîdeo biratiya gelan bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê.